Li bajar bi ferq nake. Mirov çiqas azad bifikire hewqas pêş dikeve. Çûkek di qefesê de. Mirovekî her tim yanî destê wî ber rehma mirovekî dinê vekirî be. Çêlikê qalkê xwe neecibîne. Ji destpêka avakirina komê heya niha tê de cih digirim. Me gelek lîstik amade kirin em leyîstin. Ev lîstika me jî ya bi navê Bûka Axê ez bi navê Gulîstan cihê xwe digirim. Hêviya min ew e ku hemû keçên ciwan cihê xwe di aliyê çand û hunerê de rolê xwe bileyîzin. Ji aliyê dewletê ve dixwazin etar etarê gund bidin kuştin wekîl lê ev yek bi ser nakeve. Ev yek jî dide diyarkirin ku çiqasî çanda gel rûniştiye yanî nikarin zû bi zû vê yekê binbêxin. Gulîstan jî di wê derê de ji zaroktî ve têkiliya wê di navbera etar de têkiliyek wisa xurt heye. Ji zaroktî ve wisa yanî naskirinekê vê re heye. Her tim jê re bûye alîkar di aliyê xwendin, nivîsandinê de, di aliyê pêşxistina Gulîstanê de. Wek din wisa yanî çawa keçek ciwan dikare xwe rêxistin bike di nav civakekê de taybetî civaka me yê Kurd em hemû jî dizanin civakek yanî kêm jî be yanî fewdal bû lê bi şoreşê re êdî hêdî hêdî pêşketinên cuda cuda vê re hatin jiyankirin. Ez hem di ekîba Sîna Mexmûr de cih digirim hem jî wek arikarî di nav Koma Hêviyek de de cih digirim ji bo şanoyê. Ev şanoya me di derbarê salên notan de ne li Botanê derbas dibit. Wek tê zanîn di salên notan de bi çêkirina bendavan, bi çêkirina propagandeyên hilbijartinê wisa hem gel ji gundan koçberî bajaran metropola dikirin hem jî gel dixapandin û bi vî şêweyê hem faîlî meçhûl çêdikirin. Ev jî şana hîn zêdetir di derbarê wê de ye ku çawa mesela yên ku gel hişyar dikirin wana winda dikirin yan jî dikuştin hîn zêdetir di derbarê wê de ye. Wek tê zanîn ji xwe ne tenê em îro komekî şano vê derew dikin. Em hem tên perwerdê, perwerda şanoyê li vir hatiye vekirin, em tevlî perwerdê dibin. Di vê perwerdê de hem em fêrî deng dibin, hem hereket û gelek tiştên din jî di nav de em fêr dibin. Şanoya Bûka Axê ez jî wekî rolê wekîltî dileyîzim. Yanî dixwazim amaca me em di vê role de yanî dewlet çiqas zulmê li ser însanê Kurd dikitin em dixwazê bidîn nîşandan û di hemî awayê de dixwazitin çawa milet bêxit bin tesîra dewletê de yanî em dixwazê we bidîn nîşandan. Min li dî de bi xwe eva teqrîben nêzîkî 20 sal e em ji ser axa xwe yan ji ser gundê xwe de hatine. Em muhacir bîn. Lê ama bi ve muhaciriyê de em neketî bin etkiya çi rêxistinê dî de an jî çi dewleta de. Yanî em ketî bin etkiya çanda xwe bi xwe de. Hinca heger em di vê muhaciriyê de çanda xwe zindî negrîn wê demê yanî muhaciriya me ti fayda we namênitin. Em ê bibîn asîmle bibîn, em ê ji çanda xwe dûr bikevîn. Ez hêvî dikim her kesekî yanî yekî kurd çanda xwe biparêzitin û xwe teslîmî çi kesê nekitin. Navê min Sîrwan ez endamê Koma Hêvî Yekta ya Şanoyê me. Em li Mexmûr xebatên şanoyê dikin. Ev nêzî çar sal ev kom wekî fermî hatiye avakirin û heya niha em heft lîstok me pêşkêş kirine. Piranî lîstokên xwe em li Mexmûr pêşkêş dikin. Lîstokek me bir derbazê Rojavayê Kurdistanê kir, me li wir jî turneyek pêk anî. Niha jî ev nêzî mehekî em lîstoyekekî provayê wê digirin. Lîstok bi navê Bûka Axê ye ji aliyê Koma Şanoya Çiya ve hatiye nivîsandin. Ev mehekî em provayê wê dikin. Koma me em nêzî 10 heval in. Heft lîstokvan em wisa giştî hevalên teknîkê em nêzî 10 12 kes wisa em xebatên vê şanoyê dikin. Li kêleka wê em Provayên yan jî perwerdeyên şanoyê em didin. Hefteyê rojekê ev nêzî mehek zêdetir em xebatên perwerdeyê em dimeşînin. Hem xebatên perwerdeyê hem jî provayên şanoyê me hev re meşand. Herî dawî jî em roja 27 Adarê em ê lîstoka hatî sa. pêşkêş bikin. Ji ber ku ew roj hem roja şehadeta heval Yekta Herekol e, ew jî şanogerekî şoreşger bû. Hem ji bo bîranîna wî hem jî ji bo pîrozkirina roja şanoyê em ê wê rojê plansaziyekê çêbikin ji bo roja şanoyê û em ê dîsa lîstika xwe di wê ser di wê rojê de jî dîsa pêşkêş bikin. Gulîstan keça min, apê xwe baş guhdar kir. Gund bi bajar bi ferq nake. Mirov çiqas azad bifikire hewqas pêş dikeve. Çûkek di qefesê de. Mirovekî her tim yanî destê wî ber rehma mirovekî dinê vekirî be. Çêlikê qalkê xwe neecîbîne. Ma tu biçî nav miriyan, tê kêr biaxive? Tê lal bibe. Ji mûsixê wan av nê, ew bê av bimînin. Firin nan lê nexe, ew ji birçîna bimirin. Ev nexweşî ye ha. Her çiqas milet tirka gunda jî dike, bi rastî jî her kesî têr dike. Çanda me, zimanê me, ev na xemla me ye.